آجوتنا بسکلێتê ji bo Arya Osmaniya 43 salî xewnek bû. Beriya niha civak wek şermekê didît. Niha li gel hejmareke keç xewna xwe pêk dîne. Dîrokan bisikletê ez zarok bûm gevkî kêfa min ji bisikletên dihat, spor dihat. Em ajot heya emirên bû 12 salî, piştî 12 salî. Nam civakê enû ev tiştaya عیب بو من ترکاب بسکلیت کردم نما آجود آنا پشتی امین بو بی 43 سال جیرانا مشجعان مزلامي خنبو يجيبوا عادي تشتكي عادي هف از آنا ليسه وام راعش بسكليت واستسليت باش آجوتنا بسکلێتان ji bo jinan weke şermeke civakî li herêmên Kurdên Sûriyê dihat nirxandin. Li Qamişlo projeya ez bisikletekê dixwazim beriya 3 salan ji hêla çalakvana jin mîdya xanim hat destpêkirin bi armanca hişyariya civakê derbarê jinan ve û ajotina bisikletan. دیوارê gotên dayîn ji hin yanî ji aliyên civakê de ser jin gelek mecalata ne tenê bisiklet em hewl didin em bişkîn. Bisiklet bû mînakek yanî. Mînakek gotiştê jin dixwaze ama nikar bike. Mînakek gotiştên jin biçûkanî dikarî bû bikira piçekî mezin dibe êdî jêr dibe eyb çê nabe şerm civak şaş dibîne yanî keçê te me biçûk dibîne dikarin bisiklet bajon. Hinekî temenê wan mezin dibe dibêje şerm te bisiklet bajon bixwazin vê nerînê biguhere. Mîdya proje bi xwe dest pê kir. Piştî 3 salan bêtirî çil jinî beşdar bûne. براستی مدی فکره که گلکی نویا و غریبم خواست از بجربین بعدی بار وریان هاکی تجارب بسکلیت نا آجونتیا پیشی متردد بون قبل کی مالی رفض بکن حوالی محال و فکره که نویا و احتمال مش سمع تقبل نکی بس پیشی از حاتم دی اوقا کچکو کم نام تشین کچکن ویداری هدفم هيك او رياضه تغيير روتينا. Arya ji hemû jinan dixwaze goşişmendiya civakê netirsin û xewnê xwe pêk bînin. ez hêvîn jinê me re çi kêfa çi tiştê kêfa wa jêr tê bera bikin bera netirsin ji mujtemeyê me re ev tiştaya alî. Jinên azad bi xwedî bandorin li ser jinan û civakê. Mîdya û Arya du mînakên got bandoreke mezin ser civaka xwe ya xwecehî kirine. Zana Umer, Dengê Amerîka, Qamişlo.